9. Pirsgirêka civakê ya çîn û burokrasiyê. Yên weke şert û mercên hebûna civakî li çîn û burokrasiyê dinêrin, di vê mijarê de ji pirsgirêkbûna wan dikarin loma bikin. Îdia tê kirin ku pirsgirêkên ku çîn û burokrasî rê li ber wan vedikin dikarin hebin, lê weke hebûn bi xwe pirsgirêk nînin. Lê divê mirov fêm bike ku herî kêm bi qasî bajêr avahiyên bi pirsgirêk in. Mîna bajêr, çîn û burokrasî jî di serdemên pêşî yên şaristaniyê de dibe ku zêde nebûbin giranî û rê li ber pirsgirêkan venekiribin. Dibe ku ber bi roja me ya îro ve avahiya wan a bi pirsgirêk bi awayekî zelaltir derketibe holê. Lê dîsa jî weke hebûn, çînîbûn û pêve girêdayî burokratîkbûyîn hebûnên bi pirsgirêk in, ji aliyê polîtîka û exlaqê civakê ve hebûn in ku hewcedarî bi wan nîne. Civakê demeke dirêj li dijî van her du avabûnan li ber xwe da. Her du jî bi hêsanî qebûl nekirin. Bi dijwarî li ber wan rabû. Dîrok bi çîrokên van berxwedanan tijî ye. Çawa ku em ê di beşên pêş de bi awayekî berfireh li ser rawestin, ji aliyê cudatiyan xwezeya civakî ve dikare şêwe û guhertinên mezin pêk bîne. Ev normal in û bûyerên li gorî ruhê xwezayê ne. Di cinsê nebat û heywanan de çawa ku hin çaviyên pêş neketine û hewcedarî bi pêşketina wan nehatiye dîtin hene, di xwezeya civaka mirov de jî li gorî min ji bilî çîn û tebeqebûnên cûrbicûrî û cudatiyê manedar dikin û weke parçeyekî wan ê pir bi sînor, kêrhatî û demîne, çîn û tebeqebûnên bêkêr û mayînde yên mîna girêkekê zêde bandorê li çaviyê civakî bikin hewcedarî bi wan nîne. Pêşketina çînî ya rahib, arîstokrasî û bûrjwayê ku demeke dirêj hin faydeyên piçûk mumkin kirin, mirov dikare bi şert lê negre û fêm bike. Lê di tevahiya dîroka şaristaniyê de weke hêzên hegemonîk ên îdeolojîk, polîtîk, ekonomîk û eskerî bi karaktera wan a mayînde, zêde zordest û mitinkar, ji aliyê polîtîka û exlaqê civakî ve mumkin nîne mirov li wan negre û wan qebûl bike. Nakokiya di vî warî de antagonîst e, ji ber ku çîn û burokrasî bi rewşa xwe ya heyî têne maneya înkarkirina polîtîka û exlaqê civakî. Şertê ez datînim pêş gelekî girîng e. Çîn û burokrasiya xwedî xisletên cudatiyê yan jî bi kêr dikarin mumkin bin. Mînak, ma mirov dikare perestgeha çîna rehebên Sumer afirandî bi temamî bêkêr bihesibîne. Reheban hîmê zanistê, hilberîna berdar, bajarbûnê, dîn, zenaetkarî û nîzamê li vir danî. Di gelek gavaavêtinên çandî yên bi vî rengî de çîna reheb bi heman rolê rabû. Ji ber vê fonksiyona wan a erênî bi şert mirov dikare li wan negre û xweşbîn be. Lê çîn û burokrasî ji ber rewşa xwe ya tebeqebûyî, bêkêr û zêdemezinbûyî ji aliyê rewabûnê ve timî tê guftûgokirin û divê li dawiyê bêne hiştin. Ji bo arîstokrasiyê xisûsên bi heman rengî di cih de ne. Arîstokratan jî ji aliyê pêşketina civakî ve hin tişt pêşkêş kirine, li nîzam, xebata berdar, zerafeta rêveberiyê, huner û zanistê zêde kirine. Di vê çarçoveyê de mirov dikare li wan negire û xweşbîn be. Lê tebeqebûn, destpotbûn, xanedantî û qiraltiyên pêk anîn, heta xwe weke Xwedê dîtin, ev nexweşî ye û nayên qebûlkirin. Polîtîka û exlaqê civakî bi van bûyeran re di nava nakokiya antagonîst de ye. Ji lewra bi rêya têkoşînê ji wan bihurîn û li dawiyê hiştina wan pêdiviya polîtîka û exlaqekî rast e. Yên têne gotin herî zêde jî ji bo bûrjûwayê di cih de ne. Pêşketina vî çînî û amûrên wê yên burokratîk di demên şoreşî de alîkariya wan bi pêşketina civakî re bûye. Bazirganî û amûrên gerê ango pere û sened di pêşdebirina pîşesaziyê de însiyatîfê digirin, car caran demokrasiyê diceribînin û alîkariya wan a bi sînor ji bo zanist û hunerê heye û divê mirov li van aliyê wan negire, xweş bibîne. Lê bûrjûwayê di 400 salên dawiyê de hema hema ji tevahiya dîroka şaristaniyê ya çînî zêdetir bû sedema çînîbûn û burokratîkbûnê û avabûna wê ya mayînde û zêde ya mîna şaneyên kansêrê çînîbûn û burokratîkbûn zêde dikin, ji tevahiya çînîbûnên jor zêdetir û bi tehlûketêtir e. Di dîroka çînîbûnê de burokrasî û çînîbûna ku naverast dagir kirine, li gorî paradîgmaya min bi rola kansêrê radibin. Xwezaya civakî li gorî burokrasî û çînên bi vî rengî nîne û nikare barê wan hilgire. Eger hilgire ez ê jî bibêjim haş te re faşîzm. Li gorî min tarîfeke din a faşîzmê jî nerazîbûna xwezaya civakî li beramberî çîna navîn e. Berevaciyê wê rastir e. Faşîzm êrîş û dijminahiya çîna navîn a li dijî civakê ye. Li vir a tê piştrastkirin ew e, civak û çîna navîn wê nikaribin bi hev re bimeşin. Hinek rewşenbîr çîna navîn weke zemînê çîna rejîma cumhuriyet û demokrasiyê pêşkêş dikin. Yek ji propagandayên herî derew ên lîberalîzmê jî ev pêşkêşîn e. Di înkarkirina demokrasî û cumhuriyetê de herî zêde çîna rola xwe heye çîna navîn e. Di vê de rola çînên din bi sînor e. Jixwe heya çînên din ji faşîzmê nîne. Çîna navîn bi vê rola xwe, bi rola xwe ya di zêdebûna bajaran de jî radibe, ango mezinbûna kanserolojîk. Jixwe di navbera her duyan de têkiliyeke xurt a organîk û avahiyê heye. Çawa ku bajar vê nexweşiya xwe ji çilekî û mezinbûna çîna navîn digire, bajarên bi vî rengî jî timî çîna navîn mezin dikin. Çîna navîn ji aliyê zihnî ve pozîtîvîst e. Ango ji cewher û kûrayiyê mehrûm e, serreserre nêzî mijaran dibe, diyardeyan dipîve û xwediyê şêweyekî avabûnê ye ku ji wan û wê de nabîne û ji ber berjewendiyên xwe naxwaze bibîne. Tevî ku pozîtîvîzmê bi kirasê zanistperestiyê pêşkêş dike, di dîrokê de çîna herî pûtperest e. Bi şêweyê xuya dike layîk û dunyewî ye lê bi xwe herî zêde dîndar û xeyalperest e. Dîndartiya li vir ez behsa wê dikim di dereceya baweriya hişk de bawerî û fikrên diyardegir in. Em baş dizanin ku diyardegirî ti carî rastiya yekpareyê nîne. Qaşo layîktiyê bi xwe jî projeyên xwe yên herî xeyalî yên li dijî layîktiyê misêwa bêyî ku şerm bike ha ha dide ber civakê. Çîna navîn ew çîn e, yekdestdariya sermayeyê ji aliyê ekonomîk, polîtîk, eskerî, îdeolojîk û zanistî ve di asta global de pêş de biriye. Ji lewra di nava çînan de ya dijberiya wê ya civakê herî pêşketî ye. Dijbertiya xwe ya civakê bi du rêyan dimeşîne, ango qirkirina civakê û kokqelandinê dimeşîne. Ev çîn dikare gelekî komekê ji ber nijad, esil û dînê wê ji holê rake û ev ji ber karektera wê ya çîna bûrjwayê mumkun dibe. Ji vê jî xeternaktir qirkeriya wê ya civakê ye. Bi du rêyan qirkirin û kokqelandina civakê dimeşîne. Rêya yekemîn bi sazîbûna desthilatdarî û îdeolojiya dewleta netewe xwe weke şer û milîtarîzmê li ser tevahiya çaviyên civakê ferz dike. Desthilatdarî û dewlet xwe dikin yek û bi vî awayî şerekî topyekûn li dijî civakê dimeşînin. Burjuwa ji ezmûn û tecrûbeyên xwe baş dizane wekî din wê nikaribe civakê rêve bibe. Rêya duyemîn çalakiya li şûna civaka heqîqî afirandina civaka xeyalî û ferazî ye ku bi şoreşa medya înformatîkê re meşiya ku bi xwe di nîvê duyem ê sedsala bîstemîn de pir bi pêş ket. Ya rastî şerê bombebarankirinê yê medyatîk û înformatîk e. Nîv sedsala dawî bi vî şêwazê şer yê duyem bi awayekî serketî tê birêvebirin. Dema ku civaka xeyalî, ferazî û simûlark ket şûna civaka xwezayî ya civaka rastî ye û mirovan wer jê bawer kir, hingê bi rola qirkirin û kokqelandina civakê radibe. Ez alîgir im ku em kategoriyên karker, serf û kole yên di dîroka şaristaniyê de weke çîna bindest û mitingeh têne pêşkêşkirin bi awayekî cuda bigirin dest û li ser wan bisekinin. Rola van çînîbûnan a kirde û demokratîk gelekî bi sînor e, ji ber ku bi her tiştê xwe di nava avahiya zihnî û binyewî ya efendiyê xwe de ye. Mîna dûvik an jî pêvekeke bêqîmet a efendiyê xwe ye. Di dîrokê de ti çîneke kirdar a efendiyê xwe aniye xwarê nehatiye dîtin. Ev rewş rastiyeke girîng nîşan dide. Di maneya bindestî û mitîngehî de be jî çînîbûnên derdikevin di qurmê civakê de di dara giştî ya civakê de bi qasî çîqlekî ne. Çîqlê darê çi qasî şax berde û bişkê jî zêde bandorê li qurmê darê nake yan jî bandora bike bi sînor e. Ji ber vê yekê mirov civakê bi şêweyê civaka kole, efendî, serf, arîstokrasî, karker an jî bûrjûwazî bi nav bike, li pêkhatina termînolojiyeke şaş gelekî vekiriye. Zanista civakî di vê mijarê de divê binavkirin û tarîfeke nû pêşte bibe. Em çawa nikarin darê bi gulî yan jî çîqlê wê tarîf bikin, em nikarin civakê jî bi çînên ji nava wê derketine bi nav bikin. Her wiha û ji vê jî girîngtir, Çînên mîna kole, serf, karker û bûrjwaya biçûk nêzîkatiyên wan ên xwe kirdar dibînin, pesnê xwe didin û roleke girîng a şorişgerî li xwe bar dikin, çawa ku dîroka sosyalîzma pêkhatî û anarşîzmê de têra xwe têne dîtin, bi ya min ev awa encamgir nîne û ez yeqîn dikim ku di bingehê vê de bi awayekî şaş nirxandina kirdariyê û rola şorişgeriyê ya van çînan heye. Helwesta rast ew e, mirov li dijî her cure çînîbûnê be. Belkî di destpêkê de çînên kole, serf û karkeran di qonaxa derbasbûnê ya hê nîv civakiyê de bi roleke şorişger û kirdar rabûbin rabûne. Lê ew jî çiqasî mayînde bûye û mezin bûye, Ew qasî bê esil bûye, bi çînên jor re li hev kiriye û bê fonksiyon bûye. Ya hê girîngtir ew e, fikreke dinyayê ya azadîxwaz, wekhevîxwaz û demokrat nabe ku her du çînîbûnan ji bilî maneya cudabûnê ya min behsa wê kiribû, erênî bibîne ku bibin kirdar û nirxên moral û polîtîk li wan bêne barkirin. Çînîbûnê ji her du aliyan ve li dijî xwezaya civakê û weke antîcivakê dibîne û divê li ber rabe. Pêkhatina wan ferz nake ku mirov wan weke nirxên civakî yên rastî û rewa şîrove bike. Di bedena mirovekî de çawa ku hin girêkên çêbûyî em ji bedena normal nahesibînin, em dikarin ji bo diyardeyên civakî jî şîroveyeke bi heman rengî bikin. Her wiha bi tevahî çînîbûnên bindest û mitingeh bi darê zorê ye desthilatdarî û dewletê û îdeolojiya wan a hegemonîk pêk hatine. Di van şert û mercan de koletî, serftî û karkertiya pêkhatî em bi tenê dikarin mehkûm bikin. Eger bê gotin bijî kole û karkerê bi şan û şeref, ev ê bi awayekî objektîf bibe pesindana hêzên desthilatdar ê hegemonîk û erêkirina wan. Marks û peyrewên wî jî di navê de gelek ekolan şîroveyên çînî yên bi vî rengî kirin û ev sedema bingehîn a serneketina wan e. Belkî çînîbûnên jor heta bi dereceyekê maneyek xwe hebin, lê çînîkirinên bi darê zorê û bi îqnaya îdeolojîk pêkanîna wan dike ku çînîbûnên bi vî rengî timî bêne mehkûmkirin, pesnê wan neyê dayîn û ji bo li dawiyê bêne hiştin timî têkoşîn bê kirin, bêguman ev helwesta rast e. Tevî ku nikare bibe kirdar, payeya kirdariyê danê, tevî ku pir eşkere ye nikare şoreşê bike, rola şoreşgertiyê lê hatiye barkirin. Di dîroka têkoşînên civakî yên bi vî rengî de mînakên welê gelekî hene û ji têkçûnê xilas nabin. Sedema têkçûnê ew e, pirsgirêkê rast fêm nake, rola şaş li çîrînbûnê dike. Têkoşînên civakî yên sedsala 21emîn di dema nû de çi qasî ji vê şaşiya bi kok vegerin, ew qasî wê karibin serketî bibin. Rast e, burjuwayê pirsgirêka çînî giran kiriye, berjewendiyê xwe yên çînî heta bi çaviyên hûr û kûr ên civakê kiriye desthilatdarî û bi dewletê re fermî kiriye û di qonaxa xwe ya herî pêşketî de ye. Di serî de tawizkariya karkeran di bin navê hevpartiya sermayeyê de gelek beşên civakê dike destikê xwe. Hema hema mirov dikare bibêje civak daqurtandiye. Lê dîsa çîna herî bi pirsgirêk e, heta ya herî rast ew e mirov bibêje ew çîn e ku herî zêde civakê bi pirsgirêk dike. Di tevahiya dîrokê de burokrasî ji çînên serwer re destikê bicîanînê ya sazîbûyî bû. Lê ber bi roja me ya îro ve bi şêwebûna dewleta netewe ya 200 salên dawî re gelekî berfireh bû, bi rola çîneke mîna serbixwe rabû, di desthilatdarî û dewletê de giraniya xwe zêde kir û mirov bi hêsanî dikare bibêje bi zatî xwe dewlet dihesibîne. Bûye weke hêzeke xwedîgiranî ya civak kiriye qefesa hesinî û bi destavêtina tevahiya qadên civakî ev rola xwe bihêz kiriye û ev jî rastiyek e ku redkirina wê zehmet e. Di civaka roja me ya îro de ne bi tenê burokrasiya dewletê gelekî mezin bûye, mîna li ser şopa wê bin bi tevahî cîhana yekdestariyê di bin navê em ji şîrketa malbatbûnê derkevin bibin şîrketa ji aliyê profesyonelan ve tê birêvebirin de burokrasiya xwe weke bi qasî hûtan mezin kirine. Pir zêde mezinbûna burokrasiyê bi vê rastiya nû ya şîrketan re têkildar e. Bi awayekî mirov dikare ji vê re dewletbûyîna şîrketan jî bibêje. Ya rastî di van şert û mercan de ku dewleta netewe têrê nake kêm dimîne û avakirina dewleta nû di rojevê de ye, pêşketina dewletbûyîna şîrketên xwecihî û global weke meyleke serdest xwe nîşan dide. Pirsgirêkên civakê yên ji ber van her du pencan derdikevin holê rojane ne. Mîna niha ya tevahiya dîrokê ye. Heta mirov dikare hê pêş de biçe û bibêje, ev her du berî xwezaya civakî di nava milên xwe yên mîna extapotê de girtine, difetisîne û dihelîne. Ji vir encama divê mirov derxe ew e, pêvajoyeke kaotîk a herî tê de pêxîrtengî heye pêk tê, azadîxwazî, wekhevîxwazî û demokratîxwaziya civakî bi tenê bi sîstemeke li ser hîmên şaristaniya demokratîk avakirî mumkun e, ev jî têkoşîneke avakirinê ya bi zanisteke hatiye rastkirin ferz dike.